Abdê re gotiye de ku sîlahê xwe nedeyna. Nabê sîlah deynî. Ku niha sîlah were danîn û ev tişt nîne ji bilesas. Em hemû em ê derkevin em ê şerê wan akê kin. Em mafa jî navin. Em tiştekî navin bi sîlahê xwe nedeyn. Li Rojava jî hene. Yanî hene. Ê di Rojava dûvkê va islahiya ne û ne bi fikrê Serok Abdullah Ocalan re ne û dixwazin muxetetê islahiya bi ser xin. Ji bo berjewendiyê xwe yê xas. Gur tima fena dê te ha ji bo tu zanibî. Gurê careke dî tirkê filma derxê ku çilo berxikê te careke dî bixwî. Bi rengekî dî, bi rengekî vêce demokratî bixwî. Eger zana we de tirk wê mafa dine. Weke beriya niha min gotî, mesela va islahiya bû pirsgirêkeke bi rastî jî gelek mezin. Me nû melef me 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 girt. Yanî ev melefê henakê ew ku me behsa wî nakê dikir fedra çûyî û aşitî û ewna bil esas hate girtin. Bîdelîl kê gotinê berêz Cemîl Bayik beriya di roja bihîstin nefsa wa gotinê me beriya niha digotin. Berêz Cemîl Bayik Fermî bi şeklekî zelal got ku em nema sîlahê xwe deynin û sîlahê me nayê danîn, me çû me hereke û mubadere da Tirka û me diyar kir ino em ji aştiyê re hazir in. Bes bê ku Serok Abdullah Ocalan werê berdan Em tiştekî dî nakin ji binî. Û mesela ino wela destûrê wê guherin û destûrê naguherin ev tiştna ne rast in û baweriya me bi wanakê ji binî jî nayê û ev nakê yanî xuya ye leystika hemû ji meselê. Taban got rêz û îhtîram ji Serok Abdullah Ocalan re tab ew serokê vê hereka heye û ew vê hereka hanakê çê jî kiriye. Bes ne mana wê nakê ino ew girtî û li cem dijmin û di tecrîdê de ye. Ino ku tiştê ku bêje jî em ê biya wî nake kin. Na, nabê ev tiştê ha nake û tiştekî ne mantiq û ne aqil e jî. Yanî bê mefhûmê gotinê wî ne. Li vê derê tiştekî diyar dike ku hereka kurdî, hereka azadiya Kurdistanê fêhm kiriye leyistik xweşik jî. Bes. Li gorî lîstikê ku çê jî dibin ew jî gavê xwe ser wê nake etavê jî. Yanî me diyar kir ji dinyayê hemû kî re em ne terorîst in û em musteed in çekê xwe deynin erê bes ku pirsgirêka miletê Kurd çareser bibî. Û me raştiye sîlah ji ber ku mafekî me heye. Me ne raştiye sîlah ji bo bes em kuştinê tenê bikin. Û ev fikrê Serok Abdullah Ocalan e. Wexta Mihemed Ocalan çû cemê nama wî wadih bû. Şiyan de ji General Mezlûm Abdê re gotiye de ku sîlahê xwe nedeyna. Nabê sîlah deynî. Ku niha sîlah were danîn û ev tişt nîne jî bilesas. Em hemû em ê derkevin em ê şerê wan akê kin. Em mafa jî navin. Em tiştekî navin bi sîlahê xwe nedeynin. Hûn nikarin mafê me bênin, hûn nikarin guftûgoyê jî bikin, hûn nikarin tiştekî bikin, nabê hûn sîlahê xwe jî deyn. Ev gotinên Serok Abdullah Ocalan in û jê re şiyan. Gotiye de got destê xwe nexa destê Ehmedê Şera de. Ji ber nerîna Serok jî ya ku min jê biriye qewet hemû jî di nefsa nerîna min de ti carî Ehmedê Şera bi ser nakevî. Û niha heta hûn van bû behsa tê Fransa û yên behsa wî kirî beriya bîskekî bi bi zimanê erebî û ewna ew naçine serî. Ji bo hûn zanibin. Taliya wêna wê kevî. Ehmed Şera wê kevî nikarî bi vana, nikarî bi tirka û nikarî bi va ketîbê îslamiya êl cemî. Û gelekî wedayî wî nake zehmet e. Erê zilamê Brîtanyayê, zilamê Fransaya, zilamê Îsraîla Bes tiştek bi destê wî nake dernakeve ji ber ku ne ew qewet cemê nîne. Divê em alîkariya wî bikin heta ku ew qeweta em ne mecbûr in alîkariya wî bikin. Na bila bi bin guhê hevdu bikeve û bibe şer di neqebê na wanakê de û Îsraîl li Tirkaxê û hevdu parçe bikin ya me çi. Heqîqet jî wilo ye. Yanî careke Tirkiyeyê ez ê bêjim. Li gorî gotinê Serok Abdullah Ocalan jî li vê derî. Nabê em sîlahê xwe deynin çi bi şeklekî werî û nabê jî em gelekî nêzîkî Ehmed Şera wa jî bin. A em jî Amerîka dextê li me dike, Fransa dextê li me dike, Brîtanya dextê li me dike, Îsraîl dextê li me dike, em ê çin û em ê werin û em jî mê herin û em ê werin û em ê lê meyzênin ka wê necihê ya na necihê. Ku Ehmed Şera ne necihê vegera Ebû Mihemed Colanî Sûrî parçe bû. Mecal tê de nîne, hel nînin ji xêra ku parçe bibe. Û talî jî ez ji we re dibêjim Ehmed Şera mustehîl e bi ser kevê wê parçe bê. Taban Tirkî leyîstikeke gelekî mezin û xebîs dileyîzê. Yanî ev mesela aşîtiyê ku derxist û ev na mesela ku dixwaze bi vê leyîstika hanakê bike ser navê Serok Abdullah Ocalan ew bi xwe jî dixwaze pê hêzên me yê Kurdî li Rojava tune bike. Û hêzê me yê taban çiyê jî wa jî pê tune bikî. Ti heqa jî nadê me. Mêzêne îro lecne çêkirine 22 ji AK Partî ne, 10 ji CHP ne, 5 ji Partiyê Qewmî ya ne û dosyek ji Partiyê Vayê Dîtirkê ne û çar tenê ji Dem Partî ne. Teyib ew ê rûnin wê bêjine me mafê Kurda ev e û Dem Partî çara Seqet wê bi xwe re kine lecna destûrî de ji bo ku mafê Kurda beyzînin wê çi bê. Çare ku hatine kiryarî. Li vê derê ji îro pê de ez ê navê wana kê bêjim ji ber ku min gotibû ez ê di merhela wê de werê de ez ê nava bêjim. Muhamiyê Serok û ev ê ku diçine cemê ev hemû jî islahî ne û tirka û kirî ne. Bi rastî ez ji we re bêjim. Û heqîqet e jî. Û partî jî va tişta zanî. Partî jî xweşik jî zanî kî islahî ye û kî ne islahî ye. Teban dûvkê va islahî heta li rojava jî hene. Yanî hene. Ê di rojava dûvkê va islahîya ne û ne bi fikrê Serok Abdullah Ocalan re ne û dixwazin muxetetê islahîya bi ser xin ji bo berjewendiyê xwe yê xas. Taban qiyade ne wilo ye ha ji bo hûn zanibin. Qiyada herî mezin general û û qiyadiyê mezin na. Bes teyarek ne hene mirtibtê islahiya ne. Û niha hinekê werin wê bê ka nava û ew na û kî ne û ew na ne ji holê te ye ew na. Ez zanim ez çi dibêjim. Va min navê dem partî wanakê danewe min got ew kî islahî ne û kî ne islahî ne. Meyzêna yekî weka Ahmet Turk Berêz Ahmet Turk Wexta me name jê re şiyand û fêhm kir cehda wî xwe da alî. Cehda wî xwe da alî. Çima? Ji ber însanekî keda wî heye. Keda wî di vê partiya û di vê fikra hana de heye. Û wexta dît mesela ne paqij e tê de wena wî xwe da alî. Û gelekê Tirkê jî xwe daye alî ha. Bes partî fikrê wê ne wilo ye. Çênabe tu xwe bidê alî. Yanî wilo li me hatiye niha qencê me şerê pîsa nakin bes pîs şerê qenca dikin. Wilo li me hatiye. Qencê me şer Musa li min şerê pîsê me nakin û dernakevin nabê filankes pîs e û filankes û filankes islahî ye û filankes mufsid e û filankes mufsid e. Bes Mufsid û pîs gelekî şerê qenca dikin, dixwazin wanakê dûr xin û ji xetê derxin. Û ev nakê muşkileke pirsgirêkeke gelek mezin e. Di vir de hûn karekî gelek xerab dikin. Hûn kare karekî hevalê vê rêxistinaneke hûn ê baş û qenc hûn karekî xerab dikin. Divê hûn şerê mufsida bikin. Divê hûn islahiya di teliyê xwe tixine çavê wa de bêjin ev û ev û ev û ev nakê islahî ne. Ev murtebitê berjewendiyê xwe yê xas in û serekê wan nake murtebitê mîtê tirkan e. Careke dî ez vêna dibêjim û bi kul wuduh mesela aştiyê bi ser nakevî û ti tirk ti mafa nadine we û ev lecna destûrî ya çêbûyî û ew ê rûnê wê gurê rûnê wê bê ka heqê berxik çi ye ji bo em heqê wî bidinê deme gelek ji zarokê wî xwarin. Heqê mehê bas Gur wê rûnin û wê rû wê fikirin çilo mafê pas bidinê de ji ber ku heftê sala berxikê wî zarokê wî nakê dixwin. Fegur wê çi mafa dê te bes pirs di vir de ye. Gur ti mafa nadê te ha ji bo tu zanibî. Gurê careke dî Tirkê. Filma derxê ku çilo berxikê te careke dî bixwî. Bi rengekî dî, bi rengekî vêce dîmoqratî bixwî. Eger zana we de Tirk wê mafa dine we em wafa mafa navin. Maf nayê standin illa bi qewetê. Û Tirk gelekî zeîf bûne. Û beriya niha min digot ewa du salî dî Tirkê kevin. Û wext diçû min digot sala ku du mihî dî Tirkê kevin. Û min digot sala ku sê mihî dî Tirkê wê Tirkê kevin. Û niha beriya 15 20 roja me got salek ma. Û bi rastî jî salek ma. Û kêmî salekê jî Tirkê kevin. Tirk dixeriqin. Tirk di warê aborî de dikevin û wext diçê. Tirk di warê destûrî de û di warê di navxweyî de jî û siyasî de jî dikevin. Û ev kûçikê hanakê êma islahî wewna dixwazin Tirka bi sirxên careke dî Tirkê ji bo ku kursiyekî ji xwe re bistênin, mensibekî ji xwe re bistênin, yek ji wanakê bibê wezîr, bibê qunderçiyê Erdogan, qehweçiyê Erdogan, me aqlê xwe vekin. Divê miletê Kurd qet qebûl nekî ev tiştê ku çêdibin. Û careke dî ez ji we re dibêjim gur mafê pez nadê. Mafê we divê hûn bi destê xwe bisteynin. Û ev e fikra Serok Abdullah Ocalan jî. Û zanê jî Serok Abdullah Ocalan naçe serî. Bes weke dibêjin Leystikeke duwelî pê leyîst Serok Abdullah Ocalan ku Tirka bixê astekê de ku navê wan e kiştirolistiyê jî derkevê bê em destê xwe tavêjine aştiyê kerem ke rast e bes katê kê û zanê nikarin bikin û Serok Abdullah Ocalan zanê jî Tirk ti carî vêna nakin. Bes carna jê hesabat ne weke hevdu derdikevin ji ber ku kûçikna islahî derdikevin di meseleyê de ew nakê meşrû zeîf dikin. Ji ber wilo divê em gelekî heşxwa bin. Ez tekîd im ne gêrêla leystihanakê ser wa dimeşê û diyar e jî û tesrîhatê wanakê wadih in û em li gorî wa tesrîhatê wanakê diçin ê cem hevalê Qerelan derdikevê an cem hevalê Cemîl Bayik derdikevê wadih in ev tiştê wer dibêjin. Em çekê xwe nadeynin û ma aştî qebûl dikin û heta serokatî dernekevê tu gotinê Tirkê nînin û ev melef hate girtin. Ne aştî û ne xeyrî wê û ne xeyrî wê. Kengî Serok Abdullah Ocalan derxistin û hate nav miletê xwe û nav partiya xwe û Tirk ceddî bûn wî wextî û çi qerarê bidin û ew na, em hemû pê re ne. Xeyrî wilo qebûl nabê tiştekî Tirkî û çi derkevê jî. Siba wê beyanek derkevê ji bo hûn hazir bin. Beyaneke ku madê min hojê bixelî. Sibahî wê bê Serok Abdullah Ocalan gotiye ino gelekî baş e û destûrî wê di Tirkî de çêbê û parlamentê wê nakê wê rûnê û mafê Kurda wê were tehdîd kirin û ez bi hêvî me hevalê me êdî Tirkê jî çekê xwe deynin. An zû bikin acele bû hûn em gelekî exirîn. Em gelekî teexîr bûn. Wê wilo beyan derkevî hala fikra ji bo hûn zanibin. Bes ev ne beyana Serok Abdullah Ocalan e. Sibehî dîsa hûn ê werine bîra min hê beyan derneketiye wê derxin yan sibeya di sibeya wê de beyanê derxin heta mî ji we re xweşik bikitibênin û û çareser kin û û bizebtênin û û derxin. Wê derxê wê çi bêje? Wê bê Serok Abdullah Ocalan gotiye ez gelekî kêfxweş im ino lejna destûrî hate danîn û mafê Kurda wê di berlemanê Tirka de wê wê Guftugoyê serî kin, bes hevalê me ji aliyê dî Tirkiyeyê ve jî gelekî paş de mana, divê biçikekî ecele bikin. Û bi nisbetî Şirqil Furat jî û ewna divê ew jî gavna bavêjin zû ji ber ku ew jî paş de mana û herin bigihina hikûmetê û ji bo ku aştî û demokratiyet û ewna li Sûriyê jî çêbibî. Ev nayê wê derkevî. Û hedefa mîtê Tirka ku ku dera? Hedefa mîtê Tirka Rojava ye niha. Jê dibin divê em gelekî şiyar bin jê re bi nisbetî me ye fişeya weke bi soranî dibêjin fişe yanî cê henek bê bûnê ye û ew henekê xwe me dikin û em henekê xwe bi we dikin. Bes ev teyarê islahî ya divê werê naskirin xweşik. Û divê hûn dû wî herin xisûsan di rojava de. Ji ber ku. Teyarê mufsida gelek gelek mezin bûye. Û qencê me ku hûn xwe neherkênin, başê me hûn xwe neherkênin û hûn dijî wanakê kar nekin, hûn xiyanetê dikin li vir. Hûn xiyanetê Serok Abdullah Ocalan dikin, hûn xiyaneta fikrê Serok Abdullah Ocalan dikin û hûn xiyaneta xwîna şehîda jî dikin. Çênabê Dibê wela ez şerê wanakê nakim û ez zanim evna mufside û ez zanim evna islahî ye û murtebitê tîr mîtê tirka ye û tu bisekinê ti carî di vê hereka hana de û fikrê Serok Abdullah Ocalan de cebanbûn nîne ku tu ceban bibî. Û gelek hena ji hevalê vê hereka hana bi xeşîmbûn bawer kirine mesela aştiyê. Eno wê di neqebêna me û Tirka de aştî çêbê ha. Û ev gotin ê Serok Abdullah Ocalan in serê sedî. Gelek hene yanî ji ehmeqî heqîqeten jî ez ê bi vê rengê hana ştexelim bawer kirine ino Tirkê mafê Kurda dine wana û û mesela aştiyê wê çê serî. Baweriya min bi Serok Abdullah Ocalan gelekî heye û baweriya min bi fikrê wî na gelekî heye bes baweriya min bi dijminê me nîne. Ji ber wilo ku Serok Abdullah Ocalan dernekevê ji hepsê û newê nav miletê xwe û newê nav partiya xwe û û û û û û hemû tişt jê re newerê vekirin û ew na ev tiştê ku çi dibe hemû derewa û ti esas jê re nîne û qebûl jî nabî. Û ev tiştê hanakê hûn dibînin her rû pkk jî beyana pê derdixî nefsa va gotinê ha ku ê ku ez dibêjim. Ji ber ku ê ev fikra hanakê fêm kirî ji ewla wê de nefsa qenaetê çi ez bêjim çi ew bêjin leno nefsa fikra. Û wexta tu nefsa fikir bî û tu rast meşî bî gotinên rast wê te re derkevin. Bê ku hûn bi hevdû bibînin û bi hevdû re jî biştalin. Ji ber wilo ez gelekî hevalê PKK wanakî dibin nerazîbûna xwe ser vî tiştî tênin û zanin hemû tişt leyîstika. Bes çima tu devê xwe navekî? Çima tê nemêr bî? Melefê aşitiyê hatiye girtin û bi rastî jî hatiye girtin û ev tiştê ku niha ev islahiye hinekê dikin wela çûne cem serok û vegeran û keza wan ew neçûne cem serok hûn çûne cem mîtê tirka we elanek derxist hûn ê çine cem mîtê tirka û talîmata û bin û keza belkî hûn herine cem serok û biştexlin jî we na bes hûn heqîqetê nayînin hûn ê tiştê ku mît bixwazin hûn ê bêjin. Çima serok dernakevî bi şeklekî mubaşir ser televîzyonekî meselen û naştexilî? Çima serok meselen telefon serê memnû e bi hevalê xwe re biştexilî bi telefonê? Heye xwedê heta serê çiyê jî telefon heye hûn zanibin ha. Teyb madem aştiye winakî wî berdin wî berdin bila aştiyê timam kî. Naza ne rast e. Niha ku berdin, Serok Abdullah Ocalan berdin û aşîtiyê bike û wê meselê herekê bigihêne serî. Ne wexta wî berdin wê bêhtir misdaqî çêbê û bêhtir wê aşîtî kê rast a ne rast a? Wexta tu hûn wîna naberdin û ew nakê mana tu lîstikek heye, gemarek heye ne wilo ye? Mantiq, aqil. Tu ji yekî dixwaze ku aşîtiyê û arî te bikê wewna, te destê wî girê daye. Wê çilo arî te kê? Navê wî derxê ji bo alîkariya te bêhtir bikê. Ev tiştê ku çê dibin zarokeke biçûçik jî henekê xwe pê nayê kirin bes hevalê me henekê xwe ji zaroka jî xerabtir. Ku Tirk ceddî bin û rast ban wê niha Serok Abdullah Ocalan derxistiban. Wê gotibana kerem ke derkeve û here aştiyê bi hevalê xwe wana ker bike û û em ê kemilê nine bi hevdû re û ew na û sîqetê çêbê wilo ne wilo ye. Hevalê wê jî û sîqeta wa çêbê devê ez yek we ji insana zê devê xwe min girt xilas çû. Ew serok çi bêje em ê li dûv wî çin. Bes wexta tu wî diveşêrî û tu ji min re vî filan kes diçê cemê bi dizî û êdî diçê cemê û dû re tê beyanê nivîsandî û keza wana. Kes bawer nakî. Fev islahiye anakê diçin rasta û çinê cem serok belkî gotin ne dî jîn û keza wina wexta derdikevin riya xwe mîta dibin kaxetê dirajinê de û tiştê ku lazim e mît bêjin wê nadibêjin. Û ez teheddî dikim bi wa hemû wa re. Û kes curata wî weke min nîne ez ê tiliyê xwe xime çavê wanakê hemû kate. Derewçînin wê yê derkevê bê wela behsa hevalê rêxistinê wanakê dike az heva behsa wanakê dikim. Derewçînin û mîtin û ji muhamiyê wî bigire heta her çar berlemaniyê Dem Partî ê ku diçine cemê. Û hemû jî girêdayiyê mîtê tirkan e û hatine kiryarî. Narast e, muşkile nîne. Bes bila serok derxin. Bila serok şexsî derxin, ne vîdeoyeke museccel an gotin nenivîsandî. Bila serok derxin û dex bikevine nav miletê xwe de û em na wî bibînin û ew na ku ew bêjê hemû bimirin em ê hemû mirin. Ku Serok Abdullah Ocalan derkeve bê milet hûn hemû bimirin em ê hemû mirin. Ne mişkile ye. Bes wî derxin eger rast e. Ne Serok Abdullah Ocalan derdixin û ne mafê Kurda didine we û henekê xwe dikin û bi we dileyîzin ji bo ku sîlahê we ji destê we derxin ji ber ku zanin şerekî gelek mezin hatiye û di nava wê de wê teqîn çêbê wê xirabê û zanin evî tiştê hana. Feleystik hemû ser we ye, ser Kurda ye. Ji bo hûn zanibin. Leystik hemû û bi taybet ser Rojavayê. Dizanîn çima? Ceyşeke Rojava çêbûye 150 hezar e. Hûn dizanin mana wê nake çi ye vina? Di hesabatê iqlîmî de eqela jî 150 hezar e. Muderreb bi hemû enwaê sîlahê Amerîkî ehdes tedrîb û ewna. Tirkê hêlin û lo an wê leystika kin û nikarê ne ji Îsraîl karê nêzîk bibê û ne ji Amerîka karê nêzîk bibê û muhawelatê xwe dikê û dextê ser Fransa dikê û dextê ser Amerîka dikê û dextê ser Îsraîl dikê û hemûyî ji bo yî xwediyê wê nekine tiştek. Wê hel kin, tiştekî bikin û nikarî. Fehata hundirûyê ma, kurmê hundirûyê ma. Careke tir kesê ji we bipirsim, Erdogan çi karî karî bû biba ê muarada wana kê bikê? Hemû tescîlat û ê pera û ê pere xistnî devê wî de û ê xeyrî wê nakê hemû nekirin. Nikarî va ê dem partiyê wasê welekê hana kê bikirî. Nikarî wa sê weleka jî bikirê weke ku ewqa muaradê dîtirkê kirî û ê nikarî bû bikirê wî xist hepsê de jî. Ev hemû hatine kiryarî. Hemû jî tescîlat li ser wanekê hatine girtin ê bêexlaqî. Hûn mîtê tirka nas nakin. Hûn dizanin 5 milyon Sûrî ê çû Tirkî hemû pîs kirin û pûç kirin. 5 milyonê ku çûnî dubatê Sûriyeyê înşiqaq dibûn yek ji wanekê ser saheyê nîne. Dizanî çima? Ji ber esasen em zanin dubatê me yê Sûrî piçikekî pîs bûn yanî. Hemû jî tiştê pîs ser wa girtin. Hemû jî tescîlat û vîdeoat û birina qehbika û birina vir û birina wî yarî û ê pere danê de û kî keta erda Tirkî de û tê de ma û ewna bi siyasetê kar dike û ewna û pîs bû. Mîta û pîs kir û serê girtin. Feşber wilo qadatê muarada Sûrî hemû jî pîskirîne. Ew miletê ku di kona de jî hemû pîs kir. Ew miletê heta di kona de jî ha. Hûn dizanin kon di kon çi çê dibê û çi çê nabê di wir de wewna. Di wa konê ê Sûrî ye. Kes nizanê zarokê wa kona yê kê ne ji wan e. Heqîqet jî wilo ye ha. Û pîsîtî kirin pêşiya zarokê wan e. Û şewihandin. Pîstirîn mît di dinyayê hemûkî de mîtê Tirka ye. Kesek ji wan nake ser mileta ê piçûçikê û mezinê wan nake dişixulin heta digihê qiyadata. Hemûyê pîs dikin. Fe nebêjine min wela ev melayket in û ne melayket in. Ê bênamûs te çiro wî naskê? Ji çavê wî. Te ji çavê wî zanibê hîze ya ne hîze. Pîs e ya ne pîs e. Bi gotinekê tê zanibî. Ez bêvî me nama me gihawa û we fêm kir xweşik jî. Bi nisbe ji vî melefê anakî ev melef me vekir û em digirin jî. Û hevalê Cuma hevalê Cemîl Bayik beriya du roja derket û melef ji cem xwe jî girt. Bes me berî wê bi du roj sê roja girt tê bîra we ne wilo ye çar pênc roja. Wexta me got me ev tişt çêkiriye û me vekir û me serokatî li serê hemû tişt vekir û ez şexsiyen teban ez şexsiyen ez jî têde bûm ewna û xilas em wexta em bixwazin em ê girin jî em ê girin ne wilo ye. Piştî me bi du roja sê roja hevalê Cuma derket Cemîl Bayik navî Cuma ye derket û wî jî melef girt hetmiye. Febila kes tu gu ana xwe xilas mewdû. Ev melefê ana melefê aştiyê û aştiyê û nekê xilas. Dimênê bes tiştekî tenê ku Serok Abdullah Ocalan berdin. Ku wî berdin wê wextê vêca em hemû dikevine alîkî de û ew bê çi partiya wî miletê wî nake dû vê nake çi tiştekî tebîî ye. Xeyrî wilo tiştekî tirkê nîne melef girtiye. Ez bêvî me name gihawa û xilas ev mesele ha nakî. Û hûn çi bibînin? Niha ji dem partî bê, ji Islahiya bê, ji kîja aliya bê, li Rojava bê, li Tirkî bê ev êmîtê Tirka ye. Ev êmîtê keyî ye şexs derkevê niha û bêjê aşîtî û em heva fikra aşîtiyê re ne zanibin ino ew nakê yekî mît e yan ehmeq e. Di tişt hene ha. Belkî hevalê rêxistinê bê bes ehmeq be. Hingî baweriya wî bi bi rêxistinê hatiye ji wê ku hemû kesê di rêxistinê de rast e. Hineka wilo jî hene ha ji bo em zanibin. Bes ê xêrî wilo ev namît e û eyê yekî apûçî derkeve ji îro pê de hevalê pkk û werê dîfaa fikra aşîtiyê bikê bi tirka re wew na tirî xwe dixime çavê wî de ew însanekî yan nezana ehmeq e û ya însanekî dûrî fikra serokatiyê ye gelekî fêhm nekiriye û ya însanekî mît e. Mecal tê de nîne. Reş yan spî. Xetxetî nema nema heye. Ji bo hûn zanibin. Û ev ferza hanakê di nav ya rêxistinê di bi xwe de jî wê niha çêbî. Û ê spî jî wê diyar bê di fetra werê de û ê reş jî wê diyar bê di fetra werê de. Û min weke me we gotî we însanê spî û paqij Ti însan ti xiyaneteke gelek gelek mezin dikê ku di wecihê islahiya de nesekinî û di wecihê mifsida de nesekinî û ti xiyaneta fikra xwe dikî û tu ne hevalê vê fikrê yî û tu ne hevalê fikra Serok Abdullah Ocalan î ne ji dûr û ne ji nêzîk û te fêm nekiriye jî. Însanê hevalê vê partiya însan ne cûret in. Însan ne qehreman in. Însan ne ji roja roj de xeletiyê qebûl nakî. Fena bêt xeletiyê qebûl bikî.